Mamoste gelo te bawer e mijara Efrînê têkiliyên Tirkiye û yê Amerîka xirab bike? Silav û rêz ji temaşevan ji wer û temaşevanan re. Zaten xera bûyî ji berî niha de ji dema ge Emrîkiya nas kir û bû eşkere mesela ge alîkariya Tirkiya bi çetan re. Destpêkê bi ilmê Emerîka, bi zanebûna Emerîka bû dema gihîn digotin leşkerî azad hene, çi Ehrar bi, Ehrarê Şam bin, çi gelek navê wan hene. Lê vê dawî xuya kir ji Emerîka û ji dinyê tevî rê gijî gi Tirkiyê alîkeriyê çetê Cebhetul Nusra dike. Cebhetul Nusra ew jî Tenzîmul Qaîde ne. A gi temametî xera kir li bi dûrê gi eşkere bû jî gi mesela Tirka û û û Daiş yanî belkî gelek xal ji ji guhdara re ji temaşevana re ne zelal bin lê ji Emerîkiya re ji me re ji Emerîkiya re pir zelal in. Mesela Efrîn Taybet Efrîn yanî hat xuyakirin gi hilfê gi Tirka nih çêkiriyê orta wa Rûsya, Îran ev civînê wa yê taybet gi çêbûn paş wêna mesela Estana gi Tirkî berê xwe dayê hilfekî di mesela kirîna sarûxê S 400 ji Emrîkiyan gi ji Rûsan gi kirîn ev gi ji Emrîkiya di du xuyanîkirin gi Tirk nema piştgirtî pê dibê kir Tirk nema ew dost in. Lê mesela gel Efrîn taybet gel Efrîn dixê û li Kurda dixê yanî ew şervanê ginha berxwedanê li Efrîn dikin eynen ew şervanên ê gel Dêrê şer dikin û dijî çeteyên DAIŞ. Tillerson îro eşkere kir ku şerê DAIŞ zeîf dibe, bera nefikirin ke me DAIŞ tune kiriye, na, hîn şer berdewam e, lê ev şer zeîf bûye ji ber kesê ke şerê DAIŞ dikirin Çûn çû malê xwe xelkê xwe biparêzin li Efrîn û eynen çirok jî wiha bû. Ji vê yekê dibê wê pir bêtir orta Emerîka û û Tirkiyê xera bibe ji ber ku yanî ne mesela ke xera bibe Tirk xera kirine esasen lê hîn jî berdewam dikin mesela xerakirina xwe. Tiştê ku ji Tirka tê xwestin anha ku bibîne wed'î yanî wed'î weke berê bimîne Ji wa tê xwestin ku vî şerî rawestînin, vî şerî bisekînînin û bi cidî, bi rastî ku çîroka Sûriyê çareser bikin. Ji ber ku tê xuyakirin Tirka çîroka Sûriyê ti carî nexwestî çareser bike lê tim dixwest tevliheviyê bike. Yanî dema ku Heleb firot rejîmê, firot Îran himber ku têkeve Cerablus û Babê de, anha jî Idlib difiroşe ji bo himber ku dixwaze têkeve Efrîn de. Yanî Çîrok gelkî zerar bû, lê em ji bîr jî nakin ku mesela bi sedsala eleqeta Emerîkiya û Tirka di nav wana de heye, alîkarî yanî aborî, eskerî her tişt heye, ev jî ne di şev û rokê de wê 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 tune bibe yanî. Kerem bik mamoste. Belê mamoste yanî wekî tu zanî aliyê Tirkiye û bi taybetî Serokkomar Erdogan Amerîka ji bo piştgiriya Hesedê gelek rixne dike. Te bawer e Tirkiye ji bo planên xwe yê li Sûriye pêk bîne Yanî te bawer e ew xwe ji NATOyê jî bikêşe? Wela mamoste ez ê vê pirsê bi rengekî di bersiva wê nabidim. Gerek NATO em Tirkî jê derxîne. Ji ber ev çekê ginha Tirkî bi kar tîne dijî milet û sivîlê Efrîn. Îro taybet li bajarê Efrîn sivîl tenê hatin kuştin. Yanî yekî leşker jî birîndar nebûyî, tam sivîl in. Li li medresa xistiyî, nexweşxana Efrîn jî xistiyî. Yanî gerek dewleta NATO, dewletê di NATO di tevayî ew Tirkî ji NATO derixînin ji ber gi van çekan ne di rêkê rast tînin. Yanî dema ku em tozê li Elmana dikin ji ber gi ev çekana dani Tirk, tankê gi dani Tirka ji bo ku Tirkî pê welatê xwe, sînorê xwe parêzê lê em dibînin gi Tirkî derbasî sînorê dewletek dibûyî û miletkî sivîl dikuje. Miletekî gi tehde negiyayî Tirka jê Lê dimîne ew nexweşiya di serê Tirka de gi ino divê Kurd nebin xwedî tiştek, ew jî nexweşî ku serê Tirka de yî. Yanî ji vê ez vê naxwazim mesela bêjim ino Tirkî xwe bikişînin, na divê Tirkî jê derînin. Tirkî zor zorinde jê derînin û gelek qeraratên dijî di heqê Tirka de bên stendin ji ber gi Hat xuyakirin Tirkiye ji bo berjewendiyê wê yî taybet ê wê nerînê gi serê serokê wê de Erdogan ji bo mesela eşkere kir yan tiştî veşartî tune dibê gi ez dema Osmanliya vegerînim ê dewletên dewletên dijî çi Emerîka çi Ewropî bin jî ev tişt li ber çavê wa yê qîma wa jî qet bi vê nayê. Belê. Belê mamoste. Gelo yanî Tillerson ji wezîrê dervê Amerîka jî serdana Tirkiye kir. Yanî tu dibêjî guhurtinê çawa dibê bê holê dîsa? Berî wê berî wê mesaj ji Tirka hebûn û himber wê jî mesaj ji Emrîkiya jî hebûn ji bo mesela serdana a. Tillerson ji Tirka re taban Tillerson cewlak wî tam bû hem li li Misrê bû Ejîptê hem jî li Kuwêt bû li Iraqê bû wê li Tirkî bijî. Mesaj dan hevdû Tirka gelekî şert berî gibê danîn me jî ev şertê wê zaten heviz kirinê lê bersiva ge Emrîkiya Dan wana ino em em alîkariya Qesedê dikin di 2019 zaten 2018 donê programê derbas bûye yanî û em zêde jî 200 milyon zêdî tiştê ki me qirar dabû em zêde jî alîkariyê bi war dikin. Ev jî xweş mesajekê ji pirsivê Tirka re ino em alîkariya YPK, YPJ, Qesedê qut nakin ev alîkarî wê berdewam bike. Ji ber ku ev jî tiştekî pir rast ji pêşeroja Emerîka jî û ji a me re jî ser erdê. Ji ber ku dema ku me şerê çeteyên DAIŞ dikir keskê alî me nesekinî Emerîka tenê piştî mesela Kobanê ku biryar stend û alîkarî kir û wî wextî dê Erdogan li ser sînor disekinî digon Kobanê ket yan dikeve yanî giştik li wê hêviyê bûn. Kesekî jî bi rengê Qesed wek xurtbûna Qesed şerê wan çeta nekir. Bersiva Amerîka jî pir xuya bû ino ev dostê me ne li ser erdê em alîkariya xwe jî bi wan re berdewam dikin. Mesaj Tirka re xuya bû. Ji vê jî yekê jî ez pêşeroja dîtina wan a ev hevdîtinê wayî ki bibin Tê xwendin, ez bi vî rengî dixwînim, dîsên ez dibên nagên tê encamê bi hev rê, mumkin gotinên dîplomasî di di ew civînê xwe de bên gotin, li ber televîzyona gotinên dîplomasî bên gotin, wek Tillerson got jî ji heqê ji mafê Tirkayê sînorê xwe û û û û paristina xwe bike, em jî dibê ji mafê Tirkayê paristina xwe bike, lê ne di hundirê xaka Sûrî de, ne di hundirê Rojava de, bereh sînorê xwe ji ber ku Ji aliyê Sûrî ti zirar esasen negihayî Tirka fe gotin ew e divê Tirk vî şerî bisekinîn, rawestînin, bisekinînin. Tirk dixwazin bi ra çîroka Kurdî wê tirsê ji nava xwe derxin, gerek berê xwe bidin hindirê xwe, çîroka Kurdî di nava xwe de zelal bikin. Do bû li kongra a HDP'ê 32,000 însan di kongrê de hazir bûn di hindirê Enqera de, ne li Efrîn, Yanî çîrok ji vê gelkî xuyanî erê çîroka kurdî heye, mişkila kurdî heye, diva di hundirê Tirkî de hel bibe. Em bi hêvî ne bi rengekî aşîtê aşîtî hel bibe lê tê xuyakirin Tirk Tirk bi wî rengî naxwînin. Belê, birêz Kader Pîra gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas mamoste spas serçava.